Wê nifşê nûjen ji Qamişlo ta Amedê ta Hewlêr û Mehabad wê bibe bingeha berhemên pir tenûk û nazik. Wekî di bira, wekî di muzîsyan xema awaz û musîqa kurdî rakirine. Karekî pir taybet Mehmûd Ezîz Şakir û birayê xwe Hemed Ezîz Şakir derdixine piyasê. Ew awaz sînoran derbas dike ta roja îro. Mihemed Ezîz Şakir ji birayê xwe Mehmûd re zêdetirî 340 awazî weşandin. Hemed Ezîz Şakir tune ba ez jî tune bûm. Yanî ji niv de ez çê bibim û yekî di têkevşîna wî li dinyayê jî ke em her du hevdu temam dikin. Ew dengê min nas dike, tebeqa min nas dike, zane ez derim ku vedigerim ku ti carî jî wek wî çê nabe. Ew tune be ez jî tune me. Ji ber wan min aqil nema. Nifşê berî me ez benî wexta ke çûm Iraqê wê çaxê rehma Xwedê re Hemed Arif hebû, Îsa Berwarî doskî delal bû, Tehsîn Taha bû, Gulbuhar bû. Yanî eleqe nabêna me gelkî xweş bû wexta ke em çûn tora xwe didan me digovana mîvan in. Ji wan tomar bikin ême em tim li Iraqê ne, em li welatê xwe ne. Her gam diçûn dora xwe didan me. Bi rastî gelkî xweş bû û gelkî wek tê bêje rastî hebû, hezkirin hebû, muzîk qîmetê wê hebû. Yanî êk distira qîmetî wê hebû. Ana qîmetê muzîkê bûye wek tê bêje bûye a nika ne a guha. Kes nema wek wê ehemiyetê dide muzîkê wek berê. Berê êk ji muzîkê hez dikir yanî bi rastî jî hez dikir. Digot ev stran ev stran gotinê ev in ev in ev in ev in. Yanî heflak mesela me çêdikir li Kobanî yanî di perçakê min şaşî bikiraya dihat yek devê xwe dixist guhê min got te kuh kir yanî te te ser vî perçî xwe bada. Yanî wek wek mehkemê bû. Li Bexdê û li Başûrê Kurdistanê Mehmûd Ezîz Şakir xwe digihînê hunermendên Başûr. Bi tomarkirina li Bexdê tevî naskirina hunermendên wekî Mihemed Arifê Cizrawî, Şimal Saib û Tehsîn Taha dikeve bin bandoreke mezin de. Ev bandor dibe sedema çêkirina awazên taybet û ev awaz bi xwe dikarin yekbûnekî di guhdarên Kurdistanê de ava bike. Sala heftê ez çûm Libnanê, ez û xwarzê xwe Hemed Emîn Kîkî. Silêman Ramadan hebû li vir serê kaniyê bû, dostkî me bû li Beyrûdê. Camêr got were em ê kar kîşter li wir bibînin, huner e, muzîk e, hûn tiştine hene li wir a. Wê çaxê Seîd Yûsif Firqa Newrozê li Libnanê çêkiribû. Ez çûm wir a, wê çaxê Kemal Şanbaz, Rehma Xwedê lê be ji Amûdê û Mistefa Cim'a ku em ê firqakê çêkin. Em ê tu komekê çêkin ji bo em ê heflakê çêkin. Me komek çêkir teqrîben deh 12 heb û ji keçika û ji xorta yanî koma muzîkê jî me çêkir û a a govendê jî me çêkir. Wê çaxê keçikê Kurda tune bû, keçikê xwe nedidan me digot eyb e çawa keçikê me derkevin ser misreha tiyatro. Tişkî giran bû cem Kurda. Me keçikê Aşûriya û ê min têwra me tanîn, me pere dida wan, me me wan tedrîb dikir û ji bo em derkevin ser mesrehê. Ewê çaxê Kemal Şanbaz rabû Hemed Şêxo anî cem min got ev jî xortkî Kurd li tembûrê dixe em dixwazin wî têxin komê. Min got ser çava. Û Remezan Nicim Omerî jî ji Dirbêsiyê bû ew jî wek dibê bajarê min e. Ez dayîk bûm li Dirbêsiyê. Ew jî xortikî ji Dirbêsiyê wî anî me ew jî xist komê. Em hûn me komek çêkir ji qîza û ji xorta û sala 18 meha 12 1971 me şevek li dar xist li Sînema Rîvolî li Beyrûdê. Di bin siya Serok Wezîrê Libnanê wê çax Saîb Selam. Di navbera Serê Kaniyê û Beyrûtê de ya li wir Mehmûd Ezîz Şakir di sala 1971an de komek musîqî bi navê Serkeftin dadimizrîne. Ta Eman û Bexdê Mehmûd Ezîz Şakir di rêkeke pir teng re derfeteke mezin ji zayîna awaza Kurdî ya nûjen re dibînê. Ez vanî wê çaxê elam tune bûn, televîzyon tune bû, kasêt wek dibê bi şeklekî resmî nav wendayî bû yanî ku wê kasêtek derxistaya ew ê ji xwe qaşê ji ser diçû alemê lê guhdarî dikir hin ka zanîbû kî hin ka nizanîbû kî. Yanî bi meşa gêrîkê nabêna Beyrûdê û Iraqê û Urdun û Tirkî hefelat çê dikirin bi wan hefelata ji Beyrûdê alem kasê tanîn Amûdê tanîn Qamişlo tanîn Serêkaniyê digot Mehmûd Ezîz hefelat çêkiriye. Bi vî şeklî yanî ez her çar perçeya Kurdistanê navên bela bû bi wek dibê bi qeweta deng û awaza ne bi qeweta elam tune bû. Yanî mîdyê Kurdî tune bûn, cerîdê Kurdî tune bûn. Kasêt cem yekê hebû cem daha tune bû. Radyo ez karim bêjim cem yekê hebû cem daha tune bû. Tev vî hawî ji 69 heta 79 min navekî mezin da di nav hunermendê Kurda de.